Konferansekî Kurdî yan jî Yekîtiya Kurdî wê çi bi xwe re bînî? Di dîroka gelê me de yanî bi salan e gelê me ne li hev bûye. Yekrêziya mala Kurd tune bûye. Serhildan, şoreş li Kurdistanê hatine çêkirine bê ku girêdana bajarê din yanî yeketiya bajarê din vê re hebe yanî. Ev ya em gelê me jê êşiya ye di dîrokê de. Ji bo vê dibînê ku di vê esrê nî de ku careke din derfet hatine ku gelê me bê par nemînê, ji bo vê tiştê dîrokî dubare nebin yekrêziya mala Kurd gelekî girîng e ku kanibin di vê merhela nida di Rojhilata Navîn de ku ciyakî Kurdan tê de hebe Kurd bê maf dernekevin ji vê guherandina di Rojhilata Navîn de. Ev gelekî girîng e.